Walla xirba min vana bû me ev rûkiya xwedê hez ketin ser hindê hende mirova xwe ya şiwa ve xwe diyar kir ew berey gelin. Bilakis ev e serê teqrîben şeyva heft were ev mirovey ji dîrî êxistin ji berey gel nemayne li gel berey çi peywendî li gel berey gel nemayne. Gotî elasas em 3000 mirov eke tu xudanê xwe 3000 mirov wî neqla dî tu min re şi'bû te 700 800 neyî nayne. Tu şînîka rawî bo min nav çûbû Komîta Êketiyê ya Qesrokê û Şêxan wara hemî mirov kom kiribûn li dev xwe îtîsal bi gelek mirovek li Duhokê berê we dabû malbendî û ji qesta heta li wêrê gelek mirovan nerazîbûna xwe diyar kirî. Ev mirove berî salekê berî întîxabatê tê Perlemanê Kurdistanê ez xwe çûbime Hewlêrê min gote ev e miroveke yê xwe firoş e. Mirovekî eslê wî kêm e çi nabî mirov hin behsî va mirova bikin çiku ev mirove berhindê nakevit heta li îlamê mirov bizanî dereve çinku çi nîne. Li wêrê min Serdar Herkî jî feqîrê min gotê jî bes dilsaxiya xwe ji pakiya xwe ev ji me laqiyê divî ya ji wî ev mirovekî rast û dirist e. Bel meelesef evî mirovî çawa şêx hate zîndan kirin evî mirovî xwe meelesef heta vê gavê ji nanê şêxiyê di ber didanê di vî mirovî re bes meelesef bi mirovê bê nan û xê heta siba yek çar dînar nûçe de dî fîjî kevî dibû jî şîtin.